Wêneyên asmanî yên ku ji aliyê Fermandariya Polîsên Kabîlê û Wezareta Karên Hundir Afganistanê ve hatine weşandin, wêraniyeke berfireh li parêzgeha Kunar nîşan didin. Erdhejeke bi hêza pênc noqte pênc pileyî roja Sêşemê li başûrê rojhilatê Afganistanê hejand. Tenedu roj piştî Erdhejeke bi hêza 6.0 pileyî li heman herêmê ku di encamê de zêdetirî 1400 kes mirin û bi hêzaran kes birin darbûn. Erdhej di ku rahiya 10 kilometreyan de kevîmîn û gelek sanî li gundên dûr wêran kirin.